Cudî dema te xweş be. Nizanim proje bi rastî mijara me her çi qasî li şer şaredariyê xebatên wê em dixwazin nas bikin. Niha derfetê Qamişlo ne wekê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê vekirî jêr e. Ew ya dikare li gorî va derfetê vekirî di gava bavêje kerem bik. Dema te jî xweş be Aras. Ji xwe îro Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo civînekê li gel yekîtiyên ku di nava TEV-DEM'ê de hene weke Yekîtiya Parêzeran, Yekîtiya Endezyarên, Yekîtiya Bijîşkanê çi yekîtiyên ku di nava TEV-DEM'ê de hene îro şaredarî ji bo wan civînekê li dar dixe. Ev civîn jî bi armanca nîqaşkirina Projeyên sala 2026 an e û dîsa jî nirxandina projeyên sala 2025 an ku niha em tê de ne nirxandina wê ye. Yanî her sal beriya ku yanî mirov bêje heger çar meh ji salê re dîmînin êdî şaredarî dest bi van civînan dike, dest bi projeyan dike, nîqaşkirinê dike. Ji ber ku him xebatên xwe yên sala 2025 a ber bi dawî ve dibin û ji ber wê derbasî saleke nû bibin projeyên nû pêşniyar dikin. Ji bo wê jî beriya niha ji xwe Şaredarî li gel komîn û meclisên taxan û yên bajêr civiyan heman civîn çêkirin. Tê bîra we beriya demekê me ev mijar li bajarê Dêrikê jî dabû. Li Dêrikê jî civîneke bi vî rengî şaredariyê di nava gel de çêkiribû. Yanî armanca wan ji vê ew e ku ew rasterast di nava gel de bin, bikaribin pişniyarên wan werbigirin. Tişta ku şaredarî yanî Pişniyarek ji bo were kirin ew bike projeyên xwe. Bi vê armancê ev civîn têne lidarxistin. Niha civîna îro jî li Parka Xwendinê ya li bajarê Qamişlo ye. Niha civîn ji xwe ev du saet in dest pê kiriye. Niha nirxandin têye kirin. Hemû yekîtiyên tev demê tê de hazir in. Ez dixwazim bêhtir ji mîvanê xwe bipirsim. Mesûd Yûsif cîgirê hevseroketiya Meclisa cîgirê hevseroketiya Şaredariya Gel a bajarê Qamişlo bi me re hazir e. Kerem ke mamoste Mesûd dema te xweş be. Ser çava girîkê bi xêr. Ez dixwazim destpêkê tenêk ji min re behsa van civînan bikî. Kesên tê de hazir bin, tevlîbûna jê re çiqas e? Nerîna kesên hazir ji bo van civînan çi ye? Niha saeta we xweş berî hemû tişî. Niha ev civîn çê dibin ji wî projeyê 2026. Ev civînê ku em çê dikin pêşniyarê her kesî ku bibe şirîkê va pêşniyara û bi diristayî Haceta vî bajarî derbikeve ji bîn projeyê 2026. Mînak destpêkê me ji komîne re civîn çêkir, pêşniyarê wan ke me dane dest, meclisên taxa û meclisê bajêr. Ev yekemîn bû. Duwemîn niha em em dest milekî ê saziyên civaka sivîl em dikin. Mînak weke tev demê hemî îtîhadatê wan ke niha di vê civînê de hazir in. Em tev de nîqaş dikin, pêşniyar derdikevin, endizyar nav we de hene, hiqûqî di nav we de hene, kesê zane di nav we de hene, xurfetê sînaetê nav we de hene. Ev timam eleqedar e bi tenzîmkirina vî bajarî. Fe ser vî esasî pêşniyar derdikevin. Lê xalne sereke hene ew nake em dine xuyakirin berê civînê, mînak proja avê. Zehmetiyê ku ku vê hevînê em tê ve derbas bûne, ji xwe projeya 2025 hê berdewam e, lê berdewamiya wê ne ki 2026 ê çi bê, xeta me yê çi bê, pêşniyarê me yê çi bê. Ew em dibêjin merhela duwemîn. Ev serek e. Meselen xetên serfsihî, hên qutrên sih û 40 ê vî ê vî bajarî hene û bajar çiqasî berfereh bûye di milê tabiqa de. Ev timam nîqaşkirin xitmandina trafîkê di bajêr de, sîstema avakirina bajêr çi yanî hê modeleke kevn e, ne li gor pîvanê me ye, ne li gor pîvanê ekolojî ye, ne li gor pîvanên çandan vî bajarî ye. Ev timam em tev de nîqaş dikin. Go. Ekolojî jî kir. Projeyên we hene ji xwe we çandin jî. Nava îsalên gelek dar hatin çandin. Hûn ê dar şîn bajar şîn bikin. Niha ev nake em em difikirin çawa bajar berfereh bibe, çawa çepereke keskayiyê ji bajêr re çêbibe, çawan hedaiq û munasîfatên bajêr û çanda darçandiniyê di nifşê nû de jî weke niha dibistana em derbas binê de em derbasî niha di Camia Rojava de em ê rûniştin rûniştinekê bikin di di meselê ê perwerdê de em ê rûniştin akademiyata de divê nerîne çi kesê ku di vî bajarê de jiyan bike em nerînê wan akê bigirin û pêşniyarê wan akê em bigirin ser vî esasî em em hêvî ne ku em werine wefqandin. Em pêşniyareke li gor layîqê vî gelê xwe em bibînin. Dibêjin îsal ji girîngtirîn projeyên we yên mezin û girîngî we dayik ya av û ziftê bû. Ji xwe ya avê we bîrên avê 20 bîrên avê kolandine. Bi riya vê civînê jî hinekî tu ji me re behsa wê jî bikî ew proje çawa derbas bê, encamekî wê çawa heye. Em dinêrin Qamişlo beriya sê mehan nava avê yanî bê avê fetisî bû. Îro roj av gihiştiye astekê yanî 80% mirov dikare bê çareser bûye. Behsa wê û behsa ya riyan bike, projeyên ziftan him nava bajar de him riyên sereke. Niha pirsgirêkiya avê du beşê xwe hene. Yek jê kehreba û yek jê întacê avê û şebekatê avê, mehetatê avê. Ev niha berdewam e. Niha em dixwazin întacê avê zêde bikin diriyan kolandina bîra de û em gihane dikarê bêje serê 60% di vê projeyê de. Berdewam e. Di nav heyvekê de em ê bi dawî bikin. Ev yek projeyên em dibêjin şebekatên riya. Qedera me em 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 pirsgirêkên 70 salî em em ketine ser hev de û em jiyan dikin. Yek jê bakurên Sûrî xeteka sereka ya ku ji Dêrikê heta Amûdê bi hevdû ve girê dê berdewama karê wê nake. Di hundiriyê bajêr de jî weke bajarê mezin di bakurê Sûrî de Qamişlo, şebekatên riya ê hundiriyê bajêr de hem em dibêjin ê sereke hem dibêjin ê taxa ew jî berdewam e ê gihê nîzîkê 3500 mitr kûb ev yekemîn e di jiyana Qamişlo de hefqa kemiye ketiye bajarê Qamişlo de. Yek da we got sala 2026 an de wê projeya avê bi dawî bûn çareser bûn. Belê em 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 xal bi xal Yan avê wek em gotî merhela duwemîn em dixwazin 2026 bibe projeka sereka. Ev êdî şebekatên avê, mehetatên avê, kehreba wê nake ku timamî hevdû bikemlênê û em bi hêvî ne ku çareserîke ji bî 2026 êdî miletê me hew vê zehmetiyê jiyan bike. Belê. Dawî de ji ber dema bernameyê ji hindik mayê bi deqeyekê be ji dikaribî behsa projeya ziftkirina riyan jî bikî. Ew proje niha ber bi dawî ve çend çawa ne wê temamiya wê sala 2026 an de be ya wê hemû proje vê salê bi dawî be? Na, niha wek em gotî em jiyana pirsgirêkê 70 salî dikin. Niha berdewama kar dawiya mûsimên ziftê de em ê elan bikin me çiqas çêkiriye, çi qantax, çiqa xet me di hundirê bajarê Qamişloyê çêkiriye. Eynê di wê demê de projeyê me 2026 ê berdewamiya wê nakê bin. Ê ne ji hevdû qutkirî bin. Yanî me li gor stratejîya xwe me çar sal heta pênc sala ji wî bajarê Qamişlo xetên taxa jî û ê sereke jî ku em dawî bikin. Mesela mînak Çeperan ya em bi hîzam ya qubletî bajêr ew em em bi hêvî ne ku weke pêşniyar werê erêkirin ji bî 2026 ku di milê trafîkê de jî sivik bibe barê bajêr. Gelek spas dikin ku di nava vê civînê de ji te derfet da me û tu beşdar bû hinek agahî jî da me. Ser çava gelekî bi xêr. Belê Aras yanî bi rastî ev bû projeyên ku şaredariyê îsal kirine ji xwe Gelek proje hene ku wek xebatên rojane têne kirin, lê projeyên wan herî mezin ên vê salê ku him ziftkirina riyan bû, him di nava bajar de him riyên sereke yên têketina bajar, him jî yên çareserkirina pirsgirêka avê bû ku îsal ji destpêka havînê ve li bajarê Qamişlo derketî, xelkê gelek gazinc kirin, gelek zehmetî jî dîtin. Yanî mirov dikare bêje heya astekê ev pirsgirêk hatiye çareserkirin lê temam nebûye. Hîna hin tax hene ku vê pirsgirêkê re dijîn, lê ew hewl didin ku sala 2026 an salên pêş de karibin van hemû pirsgirêkan çareser bikin. Yanî civîna ku îro tê lidarxistin bi giştî di vê derbarê de ye. Belê, Cudî gelekî spas ji bona kê te. Bi rastî bala min kişand dema ku sûretê yan jî peykerê nivîskar û şoreşgerê mezin Osman Sebrî li pişt te bû, min got eceba me mijar şaş kirî ku me Cudî tevlî kiriye. Gelekî spas ji bona kê parvekirina van agahiyan ku di bawekî zindî ji bajarê Qamişlo bi taybetî li bexçeyê xwendinê tevlî me bû.